Tîma Efrînê ya futbolê ya topa pê li Laziqiyê serkeftineke gelekî mezin bi dest xist û ji tîma Tadamon bir qezenc kir, derbasî qonaxa dawiyê ya serkeftinê bû û gelekî nêzîkî Super Lîga Sûriyê dibe. Tîma Efrînê bi du golan li hemberî golekê ji tîma Laziqiyê bir. Wê di qonaxa bê de jî li gel sê tîmên Sûrî bilîze. Eger yekem yan jî duyem derket wê tîma Efrînê ya futbolê bibe Super Lîga Sûrî. Belê hûn dibînin ev alîgirên tîma Efrînê ne, def û zirneya Efrînê jî ji xwe dibîsin. Xelk kêfxweş e ji ber ku Efrîn li Laziqiyê li hemberî Tadamû bi ser ket û wê êdî derbasî Superlîga Sûriyê bibe.